Li Efrînê Rojavayê Kurdistanê rojane welatiyên Kurd ji aliyê grûpên çekdar ve têne revandin ku ew yek bi bihaneyên cuda cuda pêk tên, da ku xwe bigihînin meremên xwe di standin û sepandina pereyan de. Rawangeha Sûrî ya Mafê Mirovan di raporteka xwe de 23 Hezîrana sala 2019 belav kiriye ku ji dema destpêkirina şerê Tirkiye û grûpên çekdar ji herêmê re 2800 sivîl hatine revandin. Rawangeha navborî eşkere kiriye ku ji 2800 sivîlî hîn jî 2038 welatî revandîne û kesên hatine serbestberdan li hember dana pereyan ji 1000 ta 5000 dolarên Amerîkî wekû fidye xwe rêzgar kirine. Ji aliyê xwe ve rêxistina Mafê Mirovan di 28 Adara sala 2019 dabû diyar kirin ku ji dema derbasbûna grûpên çekdar ji Adara sala 2018 derdora 4700 sivîlî hatine revandin û ji wan 600 welatî rasê eşkenceya tund hatine. Heman rêxistinê di raporta xwe de eşkere kiribû ku kesên li hember dana fidyeyê hatine berdan hejmara wan 305 welatî ne û kesên di bin eşkenceyê de şehîd bûne 18 welatî ne. Revandina welatiyan li Herêma Efrînê Rojavayê Kurdistanê êdî bûye diyar de. Piraniya revandinê bi bahaneya ku têkiliya wan Kurdan bi PYD re heye têne encamdan. Ya herîdawiyê jî grûpên çekdar di çarçoveya 4 rojên borî de bi heman bihaneyê hilmeteka revandinê li gundên Şêrawa û Cindirêsê û gundên serbinavenda Efrînê ve rabûn û di dema wê helmetê de bi karê dizî û desteserkirina milkên welatiyan encam didan.